Navê Xwedê mezin û dilûvan, xwişk û birayê xweştevî. Zor zor spasiya we dikem bo vê derfeta xweş. Her wextekê firset bo me rê bikevît û wê berêz bibînîn bo me xweştirîn wext in. Min ferzanî ku bi xizmeta we bigihim bo hindê ser babetê referandûmê ew tiştê ku lazim bîtin bo we bête ronkirin. Renge gelek wê pirsyarê bikin, bêjin bo biryar hate dan ku referandûm bête kirin, bo nûke ew biryar hate dan. Bersiva vê pirsyarê qet em zor texîrîn. Pêdiviya me zûtir ve biryare daba. Wekû gelê Kurdistanê bo çi ve biryare hate dan? Çunkî eslê xwe hel roja ku dewleta Iraqê hatiye damezrandin piştî Cenga Cîhanî ya Yekem, Sewî binemayê hate damezrandin ku şeraket e beyna Kurd û Ereb û heme pêkhatê dî. Hing bi xwe dizanin pişka me li wê şeraketê çi bû. Çi bi serê me îna, çi karesat bi serê vi miletê îna. Û devera Amêdiyê êke li wa şahidê zîndî heta dinya heye, Xwedê çi karesatek bi serê gelê Kurdistanê hat. Ne gund bû me hêlan. Enfal kirîn, kîmyabaran kirîn, gundêt me wêran kirin. Hêşta ji cenabê wan nerazî ne ku eger em de'wa heqê xwe bikin. Piştî 2003 ku rijêma Be'es rûxiyay, me got derfeteka taze ye. Bo me hemiya, bo Kurda, bo Ereba, Tirkumana, Kildana, Aşûriya, Siryana, Ermena, Bisilmana, Mesîhiya, Êzidiya, heme dîn û mezheba. Iraqeka taze dirust bikeyn, se binemayê birayetiyê, yeksaniyê, şeraketê û ew karesatê di berî niha bi serê heme miletê hatê careka dî dubare nebineve. Niyeteka pakij, dilekî pakij çûyîne Bexda bondê ku wê Iraqê dirust bikin. Ema piştî mudetekî kêm bo me derkeft ku heman ferheng û heman eqliyet e. Muşkila mezin û serekî eve ye biraderêt me li Bexda şeraketê qebûl nakin. Piştî va heme karesatê bi ser miletê xelkê Kurdistanê de hatey. Piştî ev heme şehîdêt qehreman. Wellahî pa em îş xizmetkariyê bi we qebûl nakin. Şeraket nehêla. Şeraket nehêla, tewafuk nehêla, hevsengî nehêla. Mucibî destûr ew destûrê ku pêşêl kirî. Pêşmerge beşeke li menzûma bergiriya Iraqê deh sal em mufawazata dabûn gel wan ku qanûnekê derken heqê pêşmergeyê bidin çek û teqemenî û bûdceyê. Nekir. Du saeta qanûn bo Heşda Şe'bî derkir. Madde 140 Wextê destûr hatiye danan sala 2005. Û ez bi xwe 53 roja li Bexda mame ve wê fetrê. Heta destûr hate siyaxekirin û bo melûmatê te weş 36 sarox li meqerê me dan hingî wê fetra ku ez li wêrê heresê min şehîd bin, birîndarî ji bin. Ema em hemayne ve li Bexda bo hindê de destûrekê we bête siyaxekirin ku em jî îsrahetê bikeyn, xelkê dî jî îsrahetê bike, her kesek mafê xwe û erkê xwe bizanîtin. Ema destûr bes bo fetreyekê bû heta pêt xwe qayîm kirin. Ew ê ku me tesewir dikir hevpeymanê me ne. Madde 140 me qebûl kir ku ew navçê ku ew dibênê mutenazi eleyha û em dibênê navçê Kurdistaniyê dervey herêmê. Ne li ber hindê me şikek hebû ku Kurdistaniyeta van van deveran e. Ema madem rêkek heye bi destûrî, bi yasayî ev e bête helkirin, me şew pê xweştir bû. Me nevê muşkîle dirust bibin, me divê her rêk her wextê mecal hebî bi rêkeke aştiyane, lêktêgeştin, rêz lêkdîgirtin, wellahî me ew me ew çareser pê xweştir in. Ema her wan bi xwe Madde 140 cibicî nekir û ku qirar bi tiviya bi nîhayeta sala 2007 madde 140 temam biba, wa bi xwe got madde 140 mir. Evro ku behsê madde 140 dikin, behsê destûrê dikin, li neçariye û behsê dikin. Nexwe eger bawerî pê ba, da berî nûke cibicî kin. Destûr, Ew destûrê ku ev şev û roj nûke dibêjin, ev biryara xelkê Kurdistanê ne ya destûrî ye. Herê ev heme biryarê tingu day, ev heme xedr û zulma hingu li xelkê Kurdistanê kirey, hingu nanê xelkê Kurdistanê birî, hingu bi kam destûr hingu ve qirare dan? Li dîbaca destûrê de. Ew ew destûrê ku ew ew destûrê ku ew pê dixurin û dibêjin me muxalifa destûriya kirey. Wa çi qîmet bo wi destûrê nehêlane. Di wi destûrê de feqereyeke hey zor zor ya ron û aşkira ye û çawa bi erebî hatiye nivîsîn ez dê wesa dê dê xwînim. Innel iltizame bihada destûr yehfizu lil Iraq ittihadehul hurr. Ew ê di erebîzan zor baş mana wê tê digen. Îttîhadehul hurr yanî çi? Yanî arezûmendane me îxtiyara kirê em dê dige birayê xwe yê ereb jîn. Wê wa birayetî qebûl nekir. Wa şeraket qebûl nekir. Madem hing qebûl neken, xwe dê rêkêş berden. Xwe nerazî neken. Heyk li mala xwe em dostê têk û birayê têk. Behsê zorîna siyasî dikin. Nûke ev bid'eyê ayîna ye derê. Zorîna siyasî yanî nehêlana parlemanê fidrarî fidralî yanî vegeriyan bo parlemanê mecmueyeka şofînî ya. Her wekû îsbat kir. Îsbat kir li nedana heqê pêşmergey, nehêlana derçûna qanûnekê bo pêşmergey û bi du saeta bo Heşda Şe'bî derkir. Her wekû berî du sê roja qanûn derkir û biryar derkir dijî refrandûmê û dûynê biryar derkir dê parêzgarê Kerkûkê laden çunkî helwêstekê neteweyî û yê nîştîmanî nîşan da. Tabî bersiva me bersiva me bo bo vane ew e ew parlemanê ku Bi şikley bît û bi vê bi navê zorînê herçî tiştê ziddê gelê Kurdistanê li ser me ferz biket, em ê ji dê beyne wan qirarêt we nagene Kurdistanê û xwe mandî nekin. Nûke dibêne me lazim e eger her dî referandûmê şiken bes lazim e vegerêne ve bo xetê kesik, xetê sewz. Hûn zanin xetê sewz kî ye? Xetê sewz ew xetê temasê bûye ku heta roja rûxana Rejêma Be'es sala 2003 xeta temasê bû beyna Pêşmergey û Ceyşê Iraqê. Yanî vegerê ve bû nik Alûka Amêdiyê, el Duhokê, vegerê ve bû deh kîlometra cinûbê Hevlêrê, Kerkûk hîç, Xaneqîn hîç, Şingar hîç, Zimmar hîç, Mexmûr hîç, eve heme diviya tu berdeyî. Heme şehîdêt me yêt ku me day bo xatira bo vê rêbazê û bo serkeftinê û serxwebûna Kurdistanê. Bes ev şehîdêt ku di vi şerê DAIŞ de hatiye danan û ev heme nawçêt ku ew revî û teslîm kirî, pêşmergeyê azad kirî bi xwîna xwe, hink zanin ka dê me çi qehreman li dest dan, me çi ezîz li dest dan heta ve nawçe hatine pakijkirin. Paşî kê kê gotiye ev ev e sinorê Kurdistanê em hazir nîne yek deqîqe ji munaqeşê li ser vê sinorê bikin. Xwişk û birayê berkeftî me du rêkê li pêş yan Dê bindestiyê qebûl kein yan dê berev serxwebûnê çîn. Me hemû rêk tecrûbe kirin. Me hemû rêk tecrûbe kirin. Xwedê ser şehade me bi niyeteka pakij me viya destê birayetiyê bo hemiya dirêj bikein. Me lamerkezî tecrûbe kir. Otonomî tecrûbe kir. Federalî tecrûbe kir, ev e netîcê wê ye. Pisyar, Erê gelo em cîranê baş bîn û dostê têk bîn û hevkarê têk bîn baştir e yan nexêr em birayê têk în û bi zor dê têk dê têk hewş da bîn û hem rojê dê bi hevkayê ku du ve bîn ne ew îsrahetê bikin û ne em. Kî baştir e? Mucazefe belê mucazefeya tê de. Bes bawer bikin mucazefa çaverê bîn û pêngavên nehavêjîn pêngavêt pêwîst, ew mucazefe gelek xetertir e li wê ku tu biryarê bidey. Mesele lêre de îrade ye. Lazim e îrada vi gelê Kurdistanê ya bi quwet bît. Îrada we ya bi quwet bît, wextê îrade ya bi quwet bît, destkeftîşê misoger e dihête dest. Helwêstê dewlî. Ekîd hink heme mutabaa exbara dikin û mesela referandûmê ew bûye babetekê zorê giring. Se heme mîdya cîhanê de qet me negotiye ev dewlete yan ve dewlete we'dê daye me û dihêt dê bo me serxwebûnê bi diyarî înît. Eger em li hêviya hindê bîn ve dewlete dihên bêne me fermûn gelê Kurdistanê eve serxwebûna hingû wellahî heta em saxîn û heta dinya heye em wê nabînîn. Tu lazim e de'wa heqê xwe bikey. Xwîna xwîna gelê Kurdistanê day pişka deh serxwebûna yan ne yek serxwebûnê. Kesek nehatiye ve dewlete bêne me em ziddê heqê wey ne. Bibêjin em ziddê serxwebûnê ne, em ziddê referandûmê ne. Bes dibêjin eve wext niye. Wextê niye. Baş e kengî wext e? Kengî wext e? Bêjine me. Çi cewab vê nîne? Behsê daxwazê dêl mekin, tecîl kin. Dûnê ji wev deng min bû her ser vê babetê. Ez yek rîca dêl hingo kem. Yek yek hîviyê dêl wekem. Zor xop exbarê telefizyona û axifina vey û yêdî zor xo pê ve muşeweş nekin. Heta heta evro heta evroj ew bedîlê ew bedîlê ku ciyê referandûmê vegirît bo me ew bedîl niye, nehatiye bo me. Referandûm wesîle ye. Referandûm amraz e bo serxwebûnê. Referandûm hedef niye bo me. Referandûm wesîle ye. Serxwebûn hedef e bo me. Kerem ken, vatê referandûmê wi bedîl e bo me bînin, referandûm eslan pêwîst nake. Ema referandûmê tecîl ken, dê vê bo hûn got bêjîn û dê vê ken me we'd zorê di gulê bû, çi we'dî ji neynoyîne cî, referandûmê tecîl nakeyn. Wa çunkî min wê bihîstey min yê bihîstey ku teqrîben dudiliyeke peyda bû netîcê axifnê ev û yê dî û yê dî. Şer'iyet Xelkê Kurdistanê dê şer'iyetê de te referandûmê, ne li derve dê şer'iyetê de ne me. Pisyara me ji bo wan ew e, hîn bêne me referandûmê tecîl kin, çu bedîlaş neden. Va ka me ba dê êt hingû? Ka ew îdîa hingû mafê mirov e? Ka ew îdîa hingû hiqûqê însan e? Ka ew me îdîa tê hingû demokrasî? Ka me tesewir kir dê padaştê gelê Kurdistanê netîcê xwîna va heme şehîda û ustura DAIŞ'a pêşmerga têk şikand dê hin bêjin gelê Kurdistanê heqê we ye. Madem ew muarizê bikin em îş hinde hesabê bo reya yek beşere nakin. Dûmayê min divê ez bêjim tewsiya min ew e xwe ragir bin. Guhê xwe nedene qese û qeselûk û tesrîhatêt ev û yêt dî. Îrada we ya bi quwet bît. Em dê berev referandûmê çîn û înşallah dê giyanê şehîdêt xwe şad keyn, dê dilê daykê şehîda xweş keyn û dê û dê qerê qerê wan şehîd û wan qehremana Xwedê ferzetê bide bideyne ve ew îş tenha serxwebûn e. Eger ne seri dê li ser daneyin wekû wan şehîda. Mesela pêkvejiyanê û parastina mebadeyê xwe lazim e tesrîhatê nizm yê îstîfzazî yê kesekê li Bexda yan her cihekê tesîrê li we neket. Mesela pêkvejiyanê birayetiya me wekû milet Kurd, Ereb, Turkuman, azadiya dîn û ayîna bisilman, mesîhî, êzidî eve beşek in ferhengê me li terîxa me û lazim e bimînin beşek li xwîna me heta ku jiyan Giyanê me de bî lazim e em pabendî van binemayane bîn. Nabî rêkê biden nabî rêkê biden tiştê xelet bête kirin, alayê çi dewleta û çi kesaş nehêne sotin çunkî. Riftareka xelet e, riftareka dûr e li rewiştê berzê gelê Kurdistanê. Min divê we dilniya bikem ku ev e biryare biryareka biwêr bi roja heftê Huzeyranê biryara Xelkê Kurdistanê ye, biryara heme hizbêt Kurdistanî ye, biryara take şexs nîye, biryara yek hizb û du hizb nîye û ewê ku nevêtin vê şerefê beşdar bîtin ew bo metrûke keyfa xwe ye ema eve biryara gelê Kurdistanê ye û dûmayê dûmayê silava tinêrîn bo giyanê paqijê şehîdêt Kurd û Kurdistanê. û şehîdêt azadiyê li hemû cîhanê, silav bo pêşmergêt qehreman, silav bo we cemawerê devera Amêdiya têkoşer û qehreman û her bijî Kurd û Kurdistan we zor spas û înşallah dewleta dahatî dewleta Federalî Demokratî dê bît bo me hemiya bê ferq û cidayî bi yeksanî Kurd û Ereb û Tirkoman û Bisilman û Mesîhî û hemû vêkra. Zor spas.